Rojan baş xwendekarên hêja esma Mustahesenim em ê îro hîndariya beşayekê ji pirtûka zimanê Kurdî refa heftan çareser bikin. Hîndariya yekê ji xwe diwaneya çûyî dime ji we re weke karê malê destpêkê hûn çareser bikin. Piştre jî em ê di dersekê nû de em ê wan ji we re bawayekî rast çareser bikin. Niha jî em ê li ser pirsê xwe bixwînin, her wiha em ê bersivê wan jî binivîsin. Ji xwe pirs hemû bawayê bersiva rast hilbijêre hatiye nivîsandin, çar bersivin, em ê bersiva rast ji wan hilbijêrin. Em pirsa bevre bixwînin. Pirsa yekê dibêje, çima Qazî Mihemed dibêje Kurdistan mala hemû Kurdan e? Em ê bersivê xwe bixwînin, dibêje ji ber ku ava wê zêde ye, ji ber ku bi berhem e, ji ber ku hinek din jî bixin hundirê wê û a dawî dibêje ji ber ku welatê me ye. Ji xwe xuyayê bersiv kîjanê, bersiv a daye ji ber ku welatê me ye. Yên garin êxina miroverekê de. Pirsa duyem dibêje, ger te dît kesekî yan jî kesekê berpirsyarî hilda ser xwe pêwîst e tu çi bikî? Bibî asteng, ji bo ser bikeve rê nediyê, ji bo encam bigire bibî alîkar, li dijî wî şer bikî. Ji xwe xuyayê bersiva a rast çi ye? Bersiva ce dibêje bibe alîkar yan jî bibî alîkar. Pirsa a sêyem dibêje, çima Qazî Mihemed birin sêdarê, birin ber sêdarê, ji ber ku berjewendî parêz bû, ji ber ku berpirsyarî girtibû ser xwe, ji ber ku di xewa şêrîn de bû, ji ber ku faris bû, ew jî bersiva rast a bayê dibêje ji ber ku berpirsyarî girtibû ser xwe. Pirsa çarem dibêje, ji wan cûrenivîsên cihê geriyayî û dîtî agahiyên komkirî tiştên pêhesiyayî radigihîne yan jî ragihandî re çi tê gotin? Beriya niha me birî di xala cûr û ewa de ceme çi heyî? Çîrok, bîranîn, gotar, geriyaname. Mademî dibêje cihê kolê geriyayî ji peyva gerînê me geriyaname birî ji ber vê yekê em ê bersiva geriyaname hilbijêrin. Bersiva de. Bersiva de. Pirsa pêncem dibêje, di vê rêzika helbestê de çend kite hene? Îro dostin ew ji hev re tu dibêjî canfîda, roja paşiyê tu dinêrî erz û hala lev dikin. Kamê wan yek bi yek bikin kite ji bo minasib bikin, dibêje îro dostin ew ji hev re tu dibêjî canfîda. Ev bû pazdeh. Rêzika duyem dibêje, roja paşî tu dinêrî erz û hala lev didin. Ew jî pazdeh. Pazdehan re dibi çend kite? Dibin sîh kite. Mademî em ê bersiva de hilbijêrin. Pirsa şeşan dibêje, di havoka li jêr de çend tîpên dengdêr hene? Ger min berpirsyartî negirta li ser xwe ne diçûm ber sêdarê. Kamê yekî bi yek wan bi hev re em ê wan nas bikin. Destpêkê e, i, a, î, e, a, e, dîsa e, ne, û, ê, a û ê. Madem ceme çend tîp derketin? 28 tîp derketin. 28 tîp derketin. Em ê pirsa de dîsa hilbijêrin. Tîpa bersiva de em ê hilbijêrin. Niha dibêje di kîjan peyvên li jêr de diyarkirina kiteyan çewt e yan jî şaş e. Destpêkê hozanvan, ev peyva hozanvan ji xwe dibêje hozanvan ev rast e. Pirsa bersiva a duyem dibêje dagir, ew xwe peyv dagirkerê çi nivîsandinê? Dagirker. A sêyem cotkarê kirinê cotkar. A çarem daristan danîne daristan. Vê dekê bersiva a çewt kîjan e yan jî dabeşkirina çewt? Bersiva bayê ji ber dibêje dagirker. Ew xwe dabeşkirina rast ji alî kiteyan ve em dibêjin dagirker. Tîpa ge beşê duyem re
تێن ویساندن مادەم ئەم بێژن بەرسڤا ئا چەوت کیژانەیەت بەرسڤا بە بەرسڤا بە ئاژی ئەم وەرن سەر پرسا حەیشتان دبێژێ کیژان پەیڤێن لەژێر نە یەککتەیە نە یەککتەیەش خۆ پەیڤێ یەککتە چاوانێ پەیڤەکش کتەیەکی پێکتێ پەیڤێ دووکتە پەیڤێکش دووکتەیان پێکتێ پەیڤێ سێکتە پەیڤێکش سێکتەیان پێکتێ و هەر وەکیدن دبێژێ کیژان پەیڤێن لەژێر نە یەککتەیە بەرخ کەرخ چەرخ چارۆخ شخوا حرسی یەکەم حرسی ئێ دەستپێکی خویانە هەمە یەککتەنە ئا داوی بەرسڤا دە چارۆخ دەبێ دووکتە چارۆخ مادەم ئەو بەرسڤا ڕاستە بەرسڤا دە ئەم وەرن سەر پرسانەهان دبێژێ دی کیژان پەیڤێن لەژێر دە تیپا هلمی و نەهلمی یان هی جێوی نینە کاروان لالەش پارێزگەه دارستان لەوێ دەکێ هەمشخوا ئەمزانن تیپا کە تیپەک هلمی و نەهلمی لاژی بوێ ئاوایی پاژی هلمی و نەهلمیە تەنێ یا هلمی یا هلمی و نەهلمی تێدا تنەی کیژانەیە ببورینن تیپا شخوا دەستپێکی دبێژێ کاروان تیپا کە تێد هەیە ئا دویەم دبێژێ لالەش ئا سێیەم دبێژێ پارێزگەه ئا چارەم دبێژێ داگرکەر لەوێ دەکێ تیپێ ئێ جێوی چوو چنە ئەمزانن کایی پایی چایی تایە لێ دەکێت هەرسی پەیوان تیپێ کە و پە هاتنە ئا یەکەم د کە هەیە د ئا سێیەم د پە هەیە د ئا چارەم جی کە هەیە لێ ئا دویەم د لالەش نە تیپا کە نە یا پە نە یا تە و نە یا چە هەیەش بەربەیەکێ مادەم کیژان بەرسڤا ڕاستە بەرسڤا ڕاست بەرسڤا بایە ji ber ku her çar tîpên hilmî û nehilmî tê de têne بەرسڤا ئا پرسا یازدەهان dibêje çima tîpa î ya dengdirêj a di hevoka ez rêwiyê riya dûr im cihê xwe ji tîpa I ya dengkurt re hêla ye cem e çar bersiv hene ji ber ku ketiye pişt tîpa hilmî û nehilmî ji ber ku du tîpên dengdêr rastî hevdû hatine ji ber ku ketina deng tune ye ji ber ku hatiye pêşiya tîpa keljandinê ji xwe bersiva rastkîjanê ya dayê ji ber ku hatiye pêşiya tîpa keljandinê ham werin ser pirsa dwazdehan bêje ji vebjêrkên dijêr kîjan taybetmendiya bîranînê ye ji vebjêrkên dijêr kîjan taybetmendiya bîranînê ye bêje hêza xeyalî zêde ye ji aliyê civakê ve rast nayê dîtin di nava wê de gotinên mezinan tên bikar anîn pêwîst e xwe bispêre rastiyê kîjan ji wan taybetmendiya bîranînê bû heger tê bîra we ya çaran bêjî pêwîst e xwe bispêre rastiyê pêwîst e xwe bispêre rastiyê yanî divê ev bîranîn ser bingehekê were nivîsandin madem em ê kîjan bersivê hilbijêrin bersiva de em ê hilbijêrin di pirsa sêyem de pirsa bibûrînin sêzdehan de dibêje ji birepeyvên li jêr kîjan nehevok e ji birepeyvên li jêr kîjan nehevok e ji xwe bizanin hevok divê wateyekê ragihîne divê yanî wateyek di hundirê vê hevokê de hebe ew wate timamkirî bi heyan bêjin hevok e ew wate divê timamkirî bi heyan bêjin hevok destpêkê dibêje egîdê çavreş û sosina bejinzirav egîdê leheng çû sosina bejinzirav hat bejna zirav ciwan e bala xwe binêrît hersî hevokê ê li dawî de dibêje egîdê leheng çû vê de em dizanin bûyerek çêbûye ew bûyer hatî temamkirin a sêyem dibêje sosina bejinzirav hat dîsa ew bûyerek çêbûye karek hatî kirin sosina bejinzirav hat nas dikin çil vir çêbûye bûyerek çêbûye û hatî temamkirin wateya hevokê hatiye temamkirin madem ew jî hevok e a dawî dibêje bejna zirav ciwan e dîsa li vê dekê weke şîrovekirinekê yan jî weke wasifdayînekê ji bo bejna zirav hatiye kirin vê de wateya hevokê dîsa hatî temamkirin lê em werin ser a yekem bêje egîdê çavreş û sosina bejinzirav em tisekin piştre vê dekê egîdê çavreş û sosina bejinzirav çi vê dekê wateya hevokê hatî qutkirin madem vê de ev ne hevokê çima ji ber ku wate neragihandiye em nizanin egîdê çavreş û sosina bejinzirav hatin çûn yanî ti wate nehatî xuyakirin ji ber vê yekê ew ne hevok e ew ne hevok ji ber vê yekê mê çi bihilbijêrin mê bersiva
یان جی آ می هەڵبژێرن. پرسا چاردەهان دەبێژێ li ku derê bêhno kitêb karanîn li ku derê bêhno kitêb karanîn di navbera kiteyan de di navbera hevokan de di destpêka hevokê de di dawiya hevokê de ji xwe ev jî xwiyayî di navbera hevokan de tê bikaranîn madem em ê pirsa be bikar hilbijêrin pirsa yan jî bersiva be em ê hilbijêrin. Niha jî hevokên pirsa a pazdehan dibêje hevokên li jêr ên rast bi tîpa re û yên şaş bi tîpa şe nîşan dikin. Kurdistan navekî taybet e ji xwe Kurdistan helbet navekî taybet e çima ji ber ku navê cihekî ye navê cihan em ji wan dibêjin navên taybet madem destpêkê hevoka a rast e. Vî bide min cînavka kesane ya tawan diye vêdekê vî bide min em çi dikin em şanîkirin tê de bêjin vî bide min wateya bêjin mînak tiştekî dixwazit dibêje vî bide min madem vêdekê şanîkirin tê de yê wê demê cînavka şanîdanê ye ne a kesaneyê madem çi ye bersiva me yan jî hevoka me şaş e. Kîjan mirov hat vê de cînavka pirsyarî ye kîjan cînavka pirsyarî ye ji xwe em pirsa kesekî dikine em bêjin kîjan mirov hat em bêjin ev mirov hat madem vêdekê çi ye vêdekê cînavka pirsyarî ye hevoka me rast e. Ya dawî dibêje gula sor bêhên xweş e gula sor bêhên xweş e peyva sor heval nabe peyva sor heval nabe xwe din bêjin gula sor wê de wasifdayînekê din gulê em yanî çawa em rengê wê diyar dikin madem ji xwe em zanin heval nav çi ji me re diyar dike rengê navdêran şêweyê yan jî awayê navdêran çawanîya wan rewşa wan ji me re diyar dike madem vêdekên bêjin gula sor madem sor rengê wê diyar kirî wê demê wê çi bû wê heval nav be hevoka me ya dawî jî wê rast be. Vî awayî xwendekarên hêja em hîndariya xwebdawî dikin di waneya bê de jî em ê dest bi beşa xwe ya diyem bikin. Spas ji bo temaşekirinê bimînin bi kêf û xweşî de.